زێدەتر ji 150 malên li Kampa Domîz penaber bûne îdî welatên Ewropa penaber bibin. Ew mal jî ên yek ji wan gihaşt bû Ewropa û niha malên wa jî wê bidin dû wan. Ew ber muwafaqî wal Ewropa hatine qismekî li Tirkiye, qismekî Libnanê û qismekî ji Hewlêrê jî diçin evê talabiyat tên. Yani heta ev şewbeşî be. Ne ku hicreket bêjî daîmî jî be. Bêje kesin çav hinek acî dikin. Ew jî netîca kêmaya xedemata ji xîlayet munazamatê duelî ve. Malên din jî ji çûnê re xwe berhev dikin. Lê yek ji berheviyan pere ye û pereyên rêka qaçax ta welatên Yekîtiya Ewropa bo her yekî nêzîkî $10,000 divê. ومان بخواندن و يعني وضعي ما قالك البر نخوش وقتاش ما دركب ما هرن دربه يعني قالك درت كابن يعني شغلن حطات شغلن تعبن حتى وشي كريا خو درت خنو كريان قالك بهاي Piraniya xorta hizra çûna Ewropa serê wan de ye. Nemaze demal gor penaberan di yek kolanê de 45 mal berheviyên koçkirinê dikin. بخدي شغل كيم بيا ومعيشات دي تلفر نوب نوق باليا جبري انها شغل هبي انا وضع خوش بي بس بشتي داش كديد فردا شغل كيم بي وشغل نما وقال خورتين ممان بطال قال جي زواج جوار ذي وخواندنا قال جي خواندنا خوانا كاملوندن با her malekê berê wê li Ewropayê sedemên taybet ji çûnê re hene. Lê tev ve naşêrin ku pêşbîniya abûriyekê baş li Ewropa sedema sereke ye. Zêdetirî 4 salaya penaber li bin konan jiyan dikin. Çavê wal pênosê siyasetmedara bû gorêkeftinekê imza bikin, rê li ber wan veke vegerin Rojavayê Kurdistanê jiyanekê aram derbas bikin. Niha hizra wan got biçin ber bi Ewropa ve dibe got ew jî helwestek bi li ber got hêviya wa bi wiha rêkeftin îdî nemaye. Pêşa we bihelewî Rûda û Kampa Domîz.